Kurd dibêjin bana xaniya bi kevira tenê bilind nabe. بله مامۆستا بانێ خانێ ڕاستە کەڤرا tenê bilind nabe ji ber xurt jî dabe dibe banê wî nek dibin de hebin bilind dibin û vê yani demekî kevin te beş danine ser bilind dibin pê xurt dibe yani kevira tenê jî bilind nabe rast e. Belê. Dirbêsiye? Banê xaniya yani xanî nagihên bi kevira tenê çê nabe divê biherî be hek çemento be hek divê hek beş bin divê gelek kes lê alîkar bin yani wexta em gelekê cara nexweşiyek me de heye ez ezetiyê yani ew tu xaniya ji ber ava nakir tu hêviya ji ber pêk nayînê û tu daxwazê me jî bicî nayînê divê timîn mere bere tevayî bi hev re bifikire bi hev re kar bike hevdû qebûl bike heta mere karî bi xanîkî ava bike ne bi min tenê ava nabe û te tenê ava nabe divê em giş bi hev re mejiyê me divê di mejiyê me de ne ez ezî be divê em evî bin em tev de bi hev re timîn em bifikirin xêrek heve ji me teva re be qenciyek hene heve ji me teva re be şêwrek heve em bi hevdû bişêwirin destê tenê li çepka naxe veyan baş zanin û divê em vê êşê penda bi vî rengî hatî gotin ji bo miletek di demekê dikevin vê nexweşiyê penda hatiyê ji bo pê hêşyar bibin û nas bikin rêya xelasiya wan bi hevgirtina wan bi hev re.